Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hoşku berayim birumet salavu rahmetu bereketa Xwedê Teala li ser me ve hemî Müslümanan ehli imanê be. Her wisa Rabbi alemê xêr û xweşiya dînê İslamê dînê mibîn têke para hemû mirovatê ku însan bi xwe bebiriya Xwedê Teala were û Xwedê jî İslam û hidayetê têke para wan. Gelî bawermendê bi rûmet ez îro ji were behsa girîngiya rehmet, merhemet û şefqetê di İslamê de dikim. Hem di warê psikolojî da, hem di warê sosyolojî da, hem di warê dînî da em ê hinek li ser vê meselê bisekinin li ser vê meselê rexnê we, pêşniyarê we, kêmasî, dîtinê we hebe hûn dikare li binê vîdyoyê me binivîsînin me re bişînin. Em behsa psikolojiyê dike, em wî nankoriyê nakin ku em psikologin, me psikolojî nexwendî, em ne psikologin. Divê her elmekî ji erbabê wê re, ji pisporê wê re werhîştin. Lê em bibên kesê ku behsa psikolojiyê dike divê ji naveroka dînê İslamê haydar be. Pirên psikologa hinek tiştên gelek raz dibêjin, lê xwe nagihînin netîca dawî xala dawî em bê lêkolînê wanê elmî bêxwê rijî dimînin. Lêkolînê elmiyê ku li ser mesela ruhî û sosyolojî û nefsî tigava têkirinê divê xwe bigînin Xaliqê erd û asîman, evê ku ev dunya xwe liqandî her tişt bi destê wî ye divê mirov li ji gora wî ji me re behsa psikolojiyê, sosyolojiyê em bivê jiyana civaka însana kirî li gora dîn û diyanetê an jî li gora meseleyên civakî divê merov behs bikin. Bawermendê bi rûmet di çi divê kêfa wî ye taybet dînê İslamê dema te şefqet û merhemet û rehmet te ji navê derxist dîn helaviyeta xwe, şîraniya xwe em bibêjin mirovperweriya xwe wenda dik. Gelekî însan henin dema wez dide her wekî tu divê qelê nav serê mereda lê dixîne. Di gel ku heqiyê dibêjin lê bi metod û şêwe û bi metod û şêweyên çewt û şaş baz dikin, ne li gora ku însan jê fehm dikin. Belkî em bibê wez û nesîhetê wan bi kêrê hin însana tê diqêrin, dengê xwe bilind dikin, em bê heqaretê dikin, em bê ara xur, müşrik, kafir, fasık, münafık diqêrin. Ew kesî ku li wê anî li wirin dibi ku hissiyatê wana têr bikin, pejn û hissiyatê wan têr bike, kêfa wan were. Lê dîn tenê ji kesê ehlê mizgefte re nadî, ji temamê dunya re hatî. Gere tu dîn wisa bibêje, ku mirov wisa bibêje ku her kes gava guhdarî kir, xwe têda bibîne. Tu qismekî wî em bibêjin wan ji dîn dûr bixe, êrişê wan bike, wan heqaretê û em bibê tiştê nerast, tiştê nelayıqê însaniyetê tu ji wan re bibêje. O qismê dê ne tu bi şeklek din bibêje, wê te wê demê te rastî dîn İslamê negotî. Ji ber wî dînê ku rehmet û şefqet û merhemetê da tune be, ew dîna tu carî li ba însana cê xwe nagirin. Hûn jî dizane di realê da, di televizyona da, di konferansa da, di sosyal medyayê da hinek însan derdikevin. Wisa bi şeklekî req û hişk û tal û tirş û em bibêjin go perçe dike ji hev diqetînin nizam çawa dike. Van însanê hane na însanê ku parîkekî îmana wan zayıf be dema li vêyan van sohbetê hane guhdarî bike bi piranî însan ji dîn û diyanetê dûr dike. Îro eger li welatê me, li Rojhilata Navîn, welatê ku xelkê wan Müslüman e, millet ji dîn û diyanetê dûr dikeve, yek sedemê yekemîn nebî ê duyemîn sedî sed em bibê Müslümanê ku li ser navê dînê İslamê tev digere, dînfiroşê dînnezan ku li ser navê İslamê tev digere,
hemû bêrîtî, hemû bêrêzîtî, hemû sextekarî, hemû tiştê ne mirovî û ne İslamî dike û di bin qelifê İslamê da dike. Sedê meviyayê însan ji dîn û diyanetê dûr dike. Ji ber wî em behsa rehmetê dikin, em behsa mexfiretê dikin, em behsa şefqetê dikin, em behsa merhemetê dikin. Dema Rabbel Alemin di Qur'ana pîroz da, di kelamê xwe da ji pêxembera re a jî êdawî ku Qur'ana pîroz ji Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam ra da kedî geva baz dike di destpêka temamê ayetan da Bismillahirrahmanirrahim heye. Divê em li ser viya bifikirin. Çima Rabbel Alemin di temamê suretan da, suretê Qur'anê da Bismillahirrahmanirrahim de dest pê kirinê. Her wisa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje hemû karê ku lem yebde bil besmeleti fehuve aqta'u ve eczemu diyor. Dibêje Pêxember dibê her karekî te dest pê kir keva te nego Bismillahirrahmanirrahim ew karekî naqis e, kêm me, kurt e û her wisa bê bereket e. Li ji ber vîya gelê Müslümana di nava civakê da hinek însan henin ji rehmet û merhemetê pir dûr in. Ha bizanebûn ha bêzanebûn. Piranî ji eserê nezanînê. Dema Xwedê Teala divê Bismillahirrahmanirrahim divê em li ser vê gotina Bismillahirrahmanirrahim baş bifikirin. Dibû ku însanê ku taze em gudarê bê eva sed sal em hezar sal em Bismillahî godarî dikin ka me çê jê fehm kirî. Te bi mejûkî rehmanî, te bi mejûkî em bivê xwedayî, te bi fikr û hizreka rehmanî li Bismillahirrahmanirrahim te xwedî te mêze nekirî, te mêze nekirî, tu li serê nefikirî te fikir û tefekkurekî em bivê emîq û em bivê derûniya û em bivê kûr te nekirî. Me jî dibû ku nekiribe. Keva Xwedê Teala divê bi navê Allah bismî bi nav Allah navê Allah ew Allah Rehman û Rahîm e. Di Qur'anê da esas du navê Xwedê Teala'yê mezin hene. Ev êdin tev sifatê wî nayên. Sifatê wan nayê. Xwedê Teala bi Bismillahê bi navê xwe dest pê kirî Allah piştî wî Rehman anî hatiye. Xwedê Teala bi navê Allah roja kıyametê hakim e. Her kes gi heqê xwe. Xwedê Teala bi navê Rehman li dünyayê hukm dike. Bala xwe bidê. Xwedê Teala bi navê Rehman li dünyayê hukm dike. Er-Rehmanu alel arşî isteva. Bi navê Rehman Xwedê Teala dünyayê se arşê xwe îstîwa kirî li dünyayê hukm dike. İdare, sevq û îdare û tedareka û dünyayê Xwedê Teala bi navê xwe Rehman dike. Xwedê Teala Rehman e en navê mezin ê ku Xwedî hêz e, Xwedî qûwet e, Xwedî em bivêjin hemû tişt destî wî daye. Tu tiştekî nikare li hember desthilatdariya Xwedê Teala bibe asteng, Rehman. Pêştê Rehman di gel wî navê xwe mezin sifetê xwe Rahîm anî hatiye. We'r-Rehmanur Rahîm. Rahîm ê ku bi rehme, bi şefqet e, bi merhemet e. Dema tu dîn jî xelkê ra bibêje, tu bi şefqet û merhemet nebêje, tu li nav çavî mêze neke, tu jêra rêz û siyanetê negire, tu hurmeta wî negire, tu wî kêm bixîne, piçûk bixîne, bişkêne, îseza henek pê bike, em bê henekê xwe pê bike, wê qeşmeriyê xwe pê bike, bi vî şeklekî, bi pozekî, bi quretî, bi fexr ser pozê xwe ra wî ji xwe kêmtir bibîne, wisa em bivê çavekî piçûk lê mêzeke. Dema tu rastiyê bi vî şekla bivêjî, tu behsa dîn jî bike, tu carî em bivê tu xwe nagîn wî kesî. Ji ber ku di destpêka metoda ewa te da, metoda qisedanê te, axeftana te, nêzîkbûna te balwê ve te perdekî de dîwarekî ji hesin pola kir orta xwe wî te nehîş ew însana bi şefqet û bi merhemet te pere neda nesten te nehîş ew însana te gudarî bike. Gava te gudarî bike divê ew însana bizanibe ku tu çawa dike, tu ji wî hez dike. Tu ji bo menfaeta wî divê, tu ji rêz û hurmeta wî digire,
tu divê tu heye, tu insanın, tu serê xwe têr dike, kêmasî te da tu neyî. Lê evan kêmasiyê hanênal cem te heye, ez dixwazim wekî birakî van kêmasiya ji te re bivêjim. Ji ber wê gava mereva ji xelkê re behsa dîn û diyanetê kir. Çi divê kêfa wî di kişên mijarê de dive, mijarê civakî de çi divê kêfa wî karı, dîni, dersi, em bivê nesîhet, işê civakî, jin, mêr, zarok, temamê milleta re divê tu bi çavê rehmetê lê mêze bike. Rêz çavê rehmetê çi ye? Qey çavê te rehmet naxuye, divê tu nav çavî mêze bike, pere qise bike. Tu jê re rêz û hurmetê bigire, tu yê godarî bike, tiştek ku şaş bî ji godarî bike. O paşê bi rehm û bi şefqet bi metodên rehmanî nêzî wî bive ku ew jî ji te bawer bike, an jî em bê hember te pertekê nîşan nede, bizanibû ku tu wê jê re hez dikî. Ji ber wî tu gava te dîn gom, gava te hukm kir, tu çi dikî bira bikî, gava rehmet û şefqet te da tu nebe, ew dîna navê dînê ku Xwedê Teala şandiye, tu li ser navê dîn zulmê dike. Ji ber vê yekî gelî Müslümana, Xwedê Teala vê Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Rehman, Allahê ku Rehman e û her Allahê ku Rahîm e. Rehman di dunyayê de sifetê Xwedê Teala, navê Xwedê Tealayê ê mezin ku li dunyayê pê hukm dike, Rehm jî di axîretê de ye. Ji berî Xwedê Teala em çawa zanin du navê Xwedê Tealayê mezin heye ku yek Allah e, yek Rehman e. Xwedê Teala di Sûrê İsra di ayeta sê û dihê divêje qul id'û Allahe